Piştgiriya zarokê xwe em bikin û em ax û ava xwe biparêzin. Wek ku hûn zanin dinya û alem gişt me bûn yek. Em jî îro mê ber xwe bidin û bi dil û bi can û bi germayî em ê pişta zarokê xwe û şervanê xwe bigirin û em ê îro herin bendava Tişrînê. Gelekî kêfxweş in. Em ê herin seda xwe, ser ava xwe, ser axa xwe û em li pişta şervanê xwe ne û em li pişta zarokê xwe ne û em soza xwe nih dikin. Em ji dû wan ve nagerin û bere hemû zanibin ku em bi dû wan de ne û em ê çavê dijmin derxin û îşallah em ê serokê xwe azad bikin. Zat em diçin bendava Tişrînê, bendava berxwedanê ye. Êdî me sozek daye em dî em tola metka xwe hildin. Dî me sozek wê daye da ku em layiqî wa derkim, layiqî va şehîda derkim. Êdî ku em soza wa, em tola wa hildin. Emrê min 80 sal e. Roja biqewime em bi şehîdê xwe re ne, em bi serokê xwe re ne. Em dirin bendava Tişrînê. Em fîdayê Serok Apo ne û em ê derbas bin înşaellah bi izna êjor em ê dijmin bişkînin bi qewetê û bi tifaqiya xwe. Peyama me em piştgirtiya hevalê xwe nî Qesedê bikin. Em wek miletê Rojava giştî, taybetî miletê Amûdê em giştî Qesedê nin. Ew kesê îro di Pendava Tişrînê li wê dekê berxwedanê dikin zarokê me nin. Em ê heta nuqta talî ji xwîna xwe em ê piştgirtiya hevalê xwe bikin û em ê tim û dayim pêş qeseda xwe bisekinin û qesedê ti carî nakevin. Em ke wek xelkê Qamişlo berê me seda Tişrînê yê. Xwedên pişta şervanê xwe bernadin. Xwedê Ardogan û bavê Ardogan jî ser ben pişta wa bernadin û bera zanib em Kurd xelas nabin û em hazir in daîmen wek dibê gibê ser pişta me em hazir in. Tiştê bê ji me xwestin em ê bikin.